21 avdarê sersala Kurda ye, roja biranîna çakûçê destê Kawayê Hesinkar e, ku bû alava xelaskirina gelê arî ji zilm û zorê. Lewra di vê rojê de neteweya Kurd bijin û mêrên xwe ve, cilên filiklorî, bêbejn û bala xwe dixemilînin. Wiha bû Newroza sala 2016, lê ko banîlika Şêmişte Nûr, ku nêzîkî 20,000 welatî lê bejdar bû û ahenga Newrozê li dar xistin. Cuhlera şahı Seyyid Yekdama, Tavriya Buhayma, Koma Şanıma, Najuni Koma, Şanım Evra. Hunermend awazê çiyan di vê Newrozê da mîvanê Kobanîbû li gel Koma Laleş bi awaz û dîlanên xwe. Her wiha şanoyên ku rewşa Kurdistanê şîrove dikirin di vê Newrozê de hatin pêşkêşkirin. Gelek gotin hatin xwendin, yek ji wan gotina serokê hevbeşiyê Federaliya Bakurê Sûrî Mensûr Selûm bû û ya malbata şehîdan her wiha gotina kantona Kobanî û ciwanên şoreşger bû. Lê aliyê din li daristana Rojavayî Kobanî esayîşê qedexe kir li darxistina ahenga Newrozê ji aliyê hevgirtina niştîmanî ya Kurd li Sûrî bi hicetat nebûna ruxsetê. Di dema ku wê esayîşê ahenga ji aliyê tev demê de hate li darxistin bi şêweyekî baş parast. Lewra hevgirtina niştîmanî ya Kurd li Sûrî daxuyaniyek derxist û tê de ev gava esayîşê şermezar kir. Welat Bekir, Orient News.